Komîsyona Hevgirtina Netewî, Biratî û Demokrasiyê ji bo dengdana li ser reşnivîsa rapora xwe civiya. Rapora komîsyonê ku weke pêşniyazeke yasayî dê were ber destê parlamentoyê, çarçoveyeke giştî ji bo çareserkirina kêşeyan destnîşan dike. Rapora komîsyonê, pabendbûna bi biryarên Dadgeha Mafê Mirovan ya Ewropayê, Dadgeha Destûra Bingehîn, sererastkirina polîtîkayên qeyûman, yasaya partiyên siyasî, yasaya hilbijartinê, yasaya înfazê û xurtkirina mekanîzmayên mafên mirovan li xwe digire. Komisyonun ortaya koyduğu yaklaşım, örgütsel yapının fesih ve silah. Piştî ku rêxistinê çekên xwe danîn û encamên raporên çavdêran yên di derbarê bi hûrgilî hatine şopandin, komîsyon jî wê di çarçoveya prensîbên karên xwe de ji bo diyarkirina çaksaziyên îdarî û hiqûqî erka xwe bicî bîne. Pêngavên pêwîst ji bo yeksaniya civakî dê li gorî esasên balansa azadî û ewlehiyê bêne dîzaynkirin. Rapor bêyî ku fikra efûyekê çêbike, li gorî rêbazên hiqûqî û wijdana hevbeş ya civakê xeteke giştî ava dike. Rapor eqlê dewletê û wijdana gel digihîne hevdu, li ser esasê vê yekê jî hewl dide ku aştiyeke mayînde ya civakî ava bike. Beriya civîna komîsyonê yek ji xala ku herî zêde nîqaş li ser hatiye kirin jî mafê hêviyê bû ji bo Rêberê PKK'ê Abdullah Ocalan. Mijar rasterast di raporê de weke serdêr cî nagire lê di çarçoveya pabendbûna bi biryarên Dadgeha Mafê Mirovan ya Ewropayê de dê were nirxandin. MHP dixwaze ku biryara mafê hêviyê bê bicîhkirin û beşek aliyên siyasî jî piştgiriyeke vekirî didin MHP û serokê vê Dewlet Baxçelî. Birêz Baxçelî bi vê helwesta xwe di derbarê berdewamiya proseyê de nêrîna xwe bi zelalî diyar dike. Gotinên wî heman demê hişyariyeke ji bo desthilatê ye jî. Baxçelî weke hevalbendê desthilatê dixwaze prose berdewam be û bi serkeftî bigihêje encamê. Beyan etmiştir, irade beyanında bulunmuştur. Bence çok olumlu bir gelişmedir. Rapor piştî ku li komîsyonê hate pesendkirin dê ji bo Komîsyona Yasadanînê weke pêşniyaz bête şandin û dû re jî dê li Lijneya Giştî ya Parlamentoyê bête gotûbêjkirin. Di komîsyona raporê de di serî de meseleya ziman û xwendina bi kurdî û gelek babetên dî rasterast cî nagirin. Lê ji bo çareserkirina hemû kêşeyên heyî weke prensîp çarçoveyeke giştî hatiye diyarkirin. Şewket Erkî, Rûdaw, Enqere.